Rojavayê Kurdistanê û nûnerê NKS Partiya Azadiya Kurdistanê li Stenbolê bi sernavê Rojava Kurdistanê panelek dildar xist. Di panelê de ji çar parçeyên Kurdistanê nûnerên rêxistan amade bûn û rewşa her çar parçeyên Kurdistanê ji aliya xwegeran ve hate şîrovekirin. Di destpêkê de cîgirê Serokê Giştiyê Pakê Kazım Ergun axivî û diyar kir. Li Tirkiye pêdivî bi hevpeymaniyeke Kurdistanî heye di hilbijartinan de wek heta sêyem ya tifaqan. Da bi riya zextan karibin zimanê Kurdî bikin zimanê fermî û mafên Kurdan di nava destûra bingehîn ya Tirkiyeyê bicih bikin. Nûnerê NKS jî di axaftina xwe de diyar kir, eger di nava NKS û pêdê de rêkeftinek biçûna serî, Tirkiye nikaribû van êrîşan bike. Sedema êrîşên li Rojava nebûna rêkeftinekê ya di nava Kurdan de. Yek ji dest pêşxeriya ji inisiyatîva jî îro em dibêjin eger rêkeftin çê bibe em ê amade bin gi pêşmergê Encumena Niştimanî Kurdî pêşmergê roj ê Kurdistana Sûrî jî li ser ewî sînorî deynin ji bo bibe wek garantiyekê û dilxweşiyekê yanî ji Tirkaran bêj Tirka jî dibêjin yanî eger hûn rêkeftin çê bibe em ji wê jî amade ne. Nûnerê Partî Demokratîk Kurdistan İran Salih Welîzade jî dazanîn piştî kuştina jina Kurd Jîna Emînî li Îranê proseya şoreşê dest pê kiriye û aliyên ku piştkiriya vê serhezdanê dikin doza roxandina rejima İslamî ya Îranê dikin. خەڵکی کوردستانی ئێران و بەتایبەت حیزبی دموکرات بە ترۆری دکتۆر قاسملو بە ترۆری سادق شەرەفکەندی بە چۆکدا نەهات بە دابەزینی ئێمە پێشمەرگەکانمان بۆ باشووری کوردستان بە خاتری حورمەتی بوو ڕێزلێنان لە هەرێمی کوردستان ئێمە هاتی نەخوارە وتمان ئەو بەشە خەریکە ئازا دەبێ ئێمە ئەشب مشکلی بۆ ساز نەکەین ئێمە دەبێ هاوکاری بین بۆیە ئەو قەڵای دموکرات ئەوە چەندمی جارە بۆمبارانەکە و بۆ وەزعانێکە و هێنا سەر ئێمە دیسان بە چۆکدا ناتین و ناین بە هیچ شێوە چابژین تێکیلین عێراقی لە گەشت دەرڤێکیش بەریا نویسکار و لێکۆلینەر سەربەست فەرحات سندی جî li ser rewşa dawîniya pêwendiyên di nava Herêma Kurdistan û Iraqê de rawastiye û dazanîn. İran sedema metirsiyê li herêmê û her dibe sedema alozî, şer û pevçûnan. Ew dibêje hebûna destûreke xurt ya modern ya di destê Herêma Kurdistanê de li gel tapiya referandumê awantajeke mezin dixe destê Kurdan. Loma ev hêz di gel aliyên ku dixwazin aramiya li Kurdistanê têk bibin jî destê herêmê hê xurttir dike. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul. ئەوانە بەشێکن لە مێژووی حیزبی دموکراتی کوردستانی ئێران